Piştî gilî û gazinên zarokên Amûdê jî ji ber xirabûna riyên ku diçin dibistanên wan, Şaredariya Gel dest bi sererastkirina wan riya kir. Şaredariya bajarê Amûdê diyar kir ku piştî bangên zarokan di riya Rojava TV re guhdar kirine, şaredariyê bi projeyeke acil dest bi çeksazkirina wê riyê kir. Hêjayî birêxistinê ye ku şaredariyê ji berî pênc rojan ve dest bi projeyê kiriye û hîn jî berdewam e. Piştî ew vîdya Televizyona Rojava bela kir ji bo vê şara han, em ji yok Belediya Amûdê me hewl da em vê şarayê çêkin. Bi rastî şara gelkî xerabe bû. Ji bo van zaroka dirin medresa me dest pê kir. Ji xwe şara bi hacetî teswiya ki mezin bû. Me teswiyê cêr çêkir, me beqaya jêr danî, hecer mukeser me jêr danî. Ji xwe ev meşrûeyê me jî haleke sehafî bû ji bo rewşa baranê û zaroka medresê de. Meşrûeyê me pênc roja tewilî bi me re. Ji xwe hîn meşrûeyê me berdewam in, şer'ê me nî din jî. Em şer'ê me nî di medresê riyê zaroka de hebe em hewl didin em bi dawî bikin wan jî xîlalê vê van sê mehê me nî zivistanî de. Ji xwe em rexnedanînê xwe li ber zarokê xwe dideynin. Ji xwe me nikarîbû em di projeyê xwe nî havînê de bi van şer'a çêkin û ji ehaliya jî em rexnedanînê xwe dideynin.